Di raportekî de malperat û dê zeman behsaweyekê dike ku nûnerê taybet yê Serokê Amerîka ji bo hemahengiyê di navbera hêzên hevpeymaniya navdewletî ya şerê dijî rêxistina dewleta Îslamî Daişê de John Allen dibêje ku wî li gel berpirsên dewleta Tirkiyê gotûbêj kiriye ji bo ku hêzên pêşmerge di rêya wî welatî re derbasî Kobanê bibin. Ev di demekî de ye ku berî niha Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan amaje kiribû ku Washington derbarî vê mijarê de bêdeng mabû. John Allen diyar kir ku wî di heyama 4 mehên derbasbûyî de 4 caran seredana Tirkiye kiribû û li gel berpirsên wî welatî mijara beşdarbûna Tirkiye di şerê dijî Daişê de gotûbêj kiribû. Her wiha dibêje jî di encama yek ji axaftinên min li gel Serokwezîrê Tirkiye em gihan wêyekê ku Tirkiye rê bide hêzên pêşmerge ku derbasî Kobanê bibe û bergiriyê li wî bajarî bike. Ev gotina Amerîka berova jî gotinên Serokkomarê Tirkiyê te ku berî niha gotibû ev bîrokeya wî bû û Amerîka derbarê wê de nerazî bû. Lê dawiyê razî bû. Tevî ku Serokê Tirkiye di gotina xwe de diyar nekiribû ka Amerîka heta çi astê nerazî bû û dawiyê çawa razî bû, lê berpirsê ragihandina John Allen tekez li ser rola Amerîka dê vekirina deriyê Tirkiye duriyê hêzên pêşmerge de kir. Bêyî ku çi têbîniyek derbarî gotinên Erdogan bide ka ew gotin rastin yan na. Her wiha John Allen dibêje jî Tirkiye hevalekî dîrokî ye ji Amerîka re û em di NATO de jî hevpeymanê hevin. Her wiha diyar dike ku hêzên navdewletî wê şiyana Daeş qelis bikin û ew xîlafeta ku ew behsê dikin dibin kontrola me de ye. Di dirêjeya gotina xwe de Allen bal dikişîne ser wêyekê ku şerê li dijî Daeş li Sûriyê alostire ji şerê wê li Iraqê bi sedema nebûna hêzek hevbeş li ser erdê li Sûriyê. Nerazîbûna Tirkiye li ser alîkariyê ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê di destpêkê de ji ber wêyekê bû ku Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD û Partiya Karkerên Kurdistanê PKK ji hev nîzîkin. Her wiha Tirkiye her demê dixwest ku PYD têkeve nav hêzên opozisyonê de û li dijî hikûmeta Sûriyê şer bike. Her wiha Enqere rexne li Amerîka digire ku çekan dide hêzek ku peywendiyê wê li gel PKK hene. Roja pênşema borî 26 Adarê Obama û Erdogan yek demjimêrê birêya telefonê peywendî kirin. Da ku tekeziyê li wêyekê bikin ku divê ew hevkar bin di şerê li dijî Daeş de. Derbarê vê mijarê jî Erdogan tekez kir ku wan rê li ber 14,000 kesan girtiye ku dixwestin biçin nav refê Daeş şer bikin.